Şimdi atılıp atılmayacağını e, şu Niha anda gav kestirmek were zor. avêtin neavêtin Ama ne diyar e. atılması gerekir. Lê divê gav were Hangi avêtin. noktadan atıldı- Divê gavê atılması çawa were avêtin. gerektiğine gelince e, şu rahatla söylenebilir. Divê mirovî Öncelikle rehet bêje. dönen PKK militanlarının, Niha e, cezaevinden milîtanên PKK çıkan vedigerin. yetkililerin ve PKK'yên ku siyasilerin di girtîgeha bir kere derdikevin, bir yê e, siyasî ku vegerin. normalleşme sürecine geçmesi Divê ve ev destpêk özellikle derbasî militanların pêvajoyekî e, aramî devletle normal e, bibin. bütünleşmesinin Divê ev sağlanması gerekir entegre ki dewletê bunun da bibin. olabilmesi için Ji bo ev pêk e, were jî takım yasal e, divê hin değişiklikler gavê yapılması qanûnî gerekiyor. werin Hem avîtin, terörle hin guhertin mücadele çêbibe. kanununda hem ceza Qanûnê wekî kanununda têkoşîna bir takım dijî terörê, düzenlemelerin yapılması qanûnê gerekiyor. cezayê, Sadece bu da değil. guhertin divê çêbibe van E, PKK qanûna da. militanlarının dönüp Tenê e, ne van mijaran da yerleştikleri yerlerde dema güvenlik milîtanên PKK kuvvetlerinin, vegeriyan yöneticilerin e, ew PKK'lere yönelik rêveberên hukuklarının tabii ki PKK yenilenmesi, dê qanûnê değişmesi derbarê wan da jî gerekiyor. were guhertin. Dolayısıyla Ji ber sürecin vê ilk jî aşamasında esas olarak pêvajo yapılması ewliya gereken pêvajoyê da bütünleşmenin e, divê sağlanması. Ama yekparebûnek biliyoruz di nav ki civakê de giştî de e, Kürt çêbibe. meselesi dediğimiz Lê em jî mesele dizanin esas olarak pirsgirêka PKK Kurd, ile PKK'nın pirsgirêka Kurd ne tenê finanslanmasıyla pirsgirêka sınırlı girêdayî bir mesele PKK'yê din değil. bi wî re ne sînordar Bir e. daha silahlı faaliyetin Carek geri din dönmemesi bira için Kürt şerekî meselesinin çekdarî çê yeniden nebe, e, bir silahlı pirsgirêka mücadeleye Kurd zemin wisa oluşturulması re için nebe zemîn, Kürt meselesinin divê esas olarak pirsgirêka çözülmesi Kurd were gerekiyor. çareserkirin. Orada da Di ne vir de de yapılması jî gerektiği divê çi belli. were kirin, Esas diyar e olarak jî. e, Ya Kürtlerin esas divê kimlikleriyle ilgili taleplerin derbarê nasname Kurda da karşılanması, daxwazê wan were e, pêşwazê Türkçe kirin. eğitimin işte Zimanê şimdi Suriye'de Kurdî olmak wekî üzere ku Sûriyê olduğu bûye, gibi Türkiye'de bira Tirkiye jî eğitimin bir divê parçası wekî haline bi beşekî gelmesi perwerdeyê. gerekiyor. Yine kısmen Dîsa Suriye'de olacak qismê göründüğü ku gibi Sûriyê de e, pêkhatî xuya dike, wisa xuya Türkiye'de dike, de e, divê Tirkiye de jî özellikle şehirlerinde taybet bir bajarê Türkçeleşme Kurdan da sağlanması gerekiyor. ev zimanê Dolayısıyla Kurdî şunu gav were söyleyebilirim, avîtin. Silahsızlanma çok önemli bir adım. Rast Silahsızlanmanın e gerçekleşmesi, gava avîtin feshin bê gerçekleşmesi çok çekirin, önemli gava adımlar. bê çekirin pir Ve girîng e, lakin bunun lê muhakkak divê bütünleşmeyi sağlayacak taybet adımlarla ve gavên ku adımlarla vî e, Kürt piştrast sorununun dikin, çözülmesine nasnama imkan Kurdî verecek dide adımlarla desteklenmesi qebûl gerekiyor. kirin, gavê ku ji bo nasnameyê were avîtin.